Dema xweş bi bînerên hêja îro dehî tebax 2022 ji rojan roja çarşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rû dane. Em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Ji sala 2014 an ve Rûsya xaka Krim ya Ukraynayê xistiye bin kontrola xwe. Serokê Ukraynayê Zelenskî diyar kir ku şerê li welat bi Krimê re dest pê kir û got, Şer divê bi rizgarkirina Krimê jî bi dawiyê bibe. Di vê navberê de Rûsya êrişî bajarê Dnipropetrovskî kir, herî kêm 13 kes hatin kuştin. Dema şerê li Ukrayna dirêj û dirêj dibe, bi vê yekê re pêla êrîşan jî dijwar dibe. Доброе утро, дорогие друзья! Доброго ранку! Li gorî nûçeya BBC, Waliyê Dnipro Petrovskî Valentîn Rîznîtşînko ragihand ku di encama êrîşa ku hêzên Rûsya li ser herêmê pêk anîne de herî kêm 13 kes hatine kuştin. Walî anî ziman ku êrîşên Rûsyayê tevahiya şevê dewam kirine û got, Şeveke trajîk bû. Бажаю здоров'я, шановні українці! Сьогодні багато. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy di axaftina xwe ya dawî bo gel de îşaret bi Kirimê kir. Ev axaftina Zelenskiy piştî teqînên li baregeheke Rûsyayê li Kirimê ku di encamê de kesek hat kuştin û heşt kes jî birîndar bûn pêk hat. Lê Zelenskiy ku di axaftina xwe de behsa teqînan nekir got, Kirim ya Ukraynayê em ê tu carî dev ji Kirimê bernedin. Zelenskiy got, Em ji bîr nakin ku şerê Rûsyayê li dijî Ukraynayê bi dagirkerina Kirimê dest pê kir. Baregeha leşkerî ya Sakiyê li nêzî Novofedrîka ku teqîn lê qewimîn li rojavayê Kirimê ye. Wezareta Parastinê ya Rûsyayê ragihand ku di dapoya cebilxaneyê de li baregehê de teqîn çêbûne û tu êrîş ji aliyê Ukraynayê ve nehatiye kirin. Російської сторони. Зважте, розуміючи мотиви російської. Ji şêwirmendên Zelenskiy, Mixaylo Bodolyak jî got, Ti têkiliya wan bi teqînan re nîne. Вот хочу в связи с этим сказать, что. Serokê berê yê Rûsyayê û cîgirê Serokê Konseya Ewlekariyê Dîmîtrî Medvedîv di axaftina xwe ya meha borî de gotibû ku armanckirina Kirimê ji bo Ukraynayê tê wateya qiyametê. Бажаю здоров'я, шановні українці! Сьогодні до Босфору. Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy gotibû, divê welatî wî beriya şerê bi Rûsyayê re biqede, Kirimê rizgar bike. Zelenskiy got, eger Rûsya hêzên xwe vekişîne sînorê berî êrîşa 24 Sibatê ew ê agirbestê bipejirînin. Lê di derbarê Kirimê de tu şert nedabûn. Di demeke ku şerê li rojhilatê Ukraynayê dijwar bûye de çavên Fînlandiya û Swêdê jî li welatên endamên NATOyê ne. Serokê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Biden protokola endambûna Swêd û Fînlanda ya ji bo NATOyê îmze kir. Biden diyar kir ku her du welatan hemû pêdiviyên NATOyê pêk tînin ji bo erêkirina endamtiya welatên navborî jî tenê heft welat mane. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Joe Biden belgeyên ku daxwaznameyên Fînlandiyayê û Swêd yên ji bo endamên NATOyê wekî bersivdayîna êrîşa Rûsya ya li ser Ukraynayê erê dikin îmze kir. Biden di axaftina xwe ya Qesra Spî de wiha got, Îro rojeke pir girîng e. Îro em gaveke din a girîng ji bo tevlêbûna Swêd û Fînlandiyayê di nava NATOyê de davêjin. Pejirandina endamtiya Swêd û Fînlandiyayê ya Dewletên Yekbûyî ya Amerîkayê di hevpeymaniya parastina herî bihêz a dîroka cîhanê de ye. Weke hevalbenda 23 yan a NATOyê ez vê belgeya endamtiyê îmze dikim. Biden îdîa kir ku ev yek ji bo îstîqrar û ewlekariya îtîfaqê ne tenê bo Ewropa û Amerîka, lê ji bo tevahiya cîhanê xaleke dîrokî ye. Di dengdana Senatoya Amerîka ya hefteya borî de her du partiyan piştgirî da endamtiya Swêd û Fînlandiyayê ya NATOyê. Bi erêkirina Fransa û Îtalyayê ji her du welatan re hejmara endamên NATOyê ku endamtiya Swêd û Finlandiyayê pejirandibûn derket 23 yan. Li Tirkiyê, Komara Çek, Yunanistan, Macaristan, Portugal, Slovakya û Spanyayê hîn emdamtiya van her du welatan nehatiye piştrastkirin. Tirkiye ji bo endamtiya NATOyê her du welatên Skandîvanyayê beriya civîna lîderên NATOyê ya 28 Hezîranê li Spanyayê erê kir. Li rejîma Tirkiyeyê her gefa wê dixwe ku ger welatên navborî li gorî daxwaza wan tevnegerin, ew ê biryarê di parlamentoyê de nepejirînin. Piştî êrîşên Rûsya li ser Ukrayna, 18 Gulanê bi awayekî fermî Swêd û Fînlandiyayê serdana endamtiya NATOyê kiribûn. NATO meha borî protokola endamtiya her du welatan îmze kiribû. Bi vî awayî pêvajoya endamtiyê dest pê kiribû. Ji bo ku welatek bibe endamê NATOyê divê hemû dewletên ku îtîfaqê ava dikin endamtiyê li parlamentoya xwe pesend bikin. will contribute to the security of all allies. We are convinced that our membership will strengthen. Rêveberiya Çînî careke din nîşan da ku ew ê Taywanê weke welateke serbixwe nebînin. Her çiqasî Pekînê peyamên aştiyane bide jî lê careke din Rêveberiya Taipî hişyar kir û got, Her tim vebijêrka bikaranîna hêza leşkerî ya li dijî destwerdanên biyanî û kiryarên cudaxwazî li pêşiya me ne, di vê navberê de Çînê ragihand ku wan tetbîqata leşkerî ya ku dayî dest pê kirin jî bi dawî kirine. Hefte derbas bûn lê hîna jî hêrsa Çînê ya derbarê serdana Seroka Meclisa Nûneran a Amerîka Nancy Pelosi ya bo Taywanê de kêm nebûye. Derbarê zêdebûna aloziya li ser Taywanê de, Çînê ragihand ku ji bo bikaranîna hêza leşkerî di dema destwerdana derve û kiryarên cudaxwaz de ew ê dudulî nebin. Ofîsa Karûbarên Taywanê ya Hikûmeta Çînê têkildarî mijarê daxuyaniyek weşand. Ofîsê diyar kir ku Pekîn ji bo bi Taywanê re yekbûna aştiyane pêk bîne wê bi dilsoziyeke mezin hemû hewlan bike. Em amade ne ku cihekî mezin ji bo yekbûna aştiyane biafirînin, lê em ê rê nedin ti şêwazeke çalakiyeke cudaxwaz. Pekînê soz da ku piştî yekbûna wê ya bi Çînê re Taywanê bigihêje dewlemendiya aboriya pêşketî. Di daxuyaniya Çînê de wiha hat gotin, Eger xetên me yên sor derbas bibin, em ê ji bo bersivdayîna provokasyonê endamên cudaxwaz an jî hêzên biyanî tedbîrên tund bigirin. Pekînê her wiha diyar kir ku tevî ewlehiya deryayî û guherîna rewşa avhewayê ew niha diyaloga bi Amerîkayê re qut dikin. Amerîka weke piştevana herî giring a leşkerî û siyasî ya Taywanê tê dîtin. Wezîrê Karê Derve yê Taywanê Joseph Wu doh got, Çîn xwe amade dike ku êrîş bike. Wu destnîşan kir ku Çîn hewl dide hêza wan ya ruhî lawaz bike û got, Armancên jeostratejîk ên Pekînê ji Taywanê zêdetir in. Piştî ku Seroka Meclisa Nûneran a Amerîkayê Nancy Pelosi tevî hişyariyên tund ên Çînê serdana Taywanê kir, Taywanê ragihandiye ku heta niha çend caran keştî û firokeyên Çînê di çarçoveya Tetbîqatan de avên û asmanî welat binpê kirine. Di dawiyê de rêveberiya Pekînê ragihand ku wan tetbîqatên xwe bi dawî kirine. Belê em bi Amerîkayê dewam bikin. Serokê berê yê Amerîkayê Donald Trump serê wî ya bi dozgeriya li welat re di nava belayê de ye. Trump di çarçoveya lêpirsîna li ser nirxên milkên wî de wê li ser dozgeriya giştî ya New Yorkê îfadeyî bide. Trump di axaftina xwe ya li ser malperên civakî de got,. Ew ê dozgerê nîjadperest yê New Yorkê bibîne û di dîroka Amerîkayê de nêçîra sêrbazên herî mezin jî dewam dike. Trump destnîşan kir ku di çarçoveya lêpirsîna li ser nirxên mal û milkên wî de wê di bin son de jê bipirsin û ev tişt anî ziman, Ez û şirketa min a mezin ji her alî ve rastî êrişan tên. Komara Mûzane. Ev daxuyanî piştî ku mala Trump ya li Florîdayê doh ji aliyê endamên Bîroya Lêpirsînê ya Federal FBI ve hate girtin pêk hat. Her wiha FBI dest danî li ser telefona nûnerê Pensîlvanyayê yê Komarparêzan Scott Perry. Perry ji yê çapemeniya Amerîkayê re axivî û got, Îro dema min bi malbata xwe re geşt dikir sê sîxurên FBI dest danîn li ser telefona min. Li dijî vê yekê ji komarparêzan jî bertekên tund derketin. Careke din bi nêzbûna hilbijartina li Îsraîlê re êrişên li dijî Filistîniyan dijwar bûne. Artêşa Îsraîlê li dijî Şerîaya Rojava operasyoneke berfireh dabû destpêkirin. Di nava wan de fermandarekî Lîwaya Şehîdên El Aqsa jî di nav de çar Filistînî hatin kuştin, 69 jî li nexweşxaneyan têne dermankirin. Li Şerîeya Rojava êrîşên Îsraîl yên li ser Filistîniyan dijwar bûne. Hat ragihandin ku di van êrîşan de çar Filistînî hatine kuştin. Di daxuyaniya ku ji aliyê Heyva Sor a Filistînê ve hat dayîn de hat ragihandin ku 69 kesên ku di êrîşê de birîndar bûne, Hîna di bin çavdêriya bijîşkan de ne. Artêşa Îsraîlê ragihand ku di nava kuştiyan de endamê paye bilind ê Lîwaya Şehîdên El Qeseyê Îbrahîm El Nublusî jî heye û El Nablusî jî di dema lêgerîna malekê de li bajarê Nablusê hatiye kuştin. El Nablusî ku tê îdîakirin ku di gelek êrîşên li dijî Îsraîlê de cih girtiye, fermandarê Tugeya Şehîdan a El Qesayê bû ku baskê çekdarî yê Partiya Fetih Li Şerîeya Rojava ye. Rayedarên Îsraîlî diyar kirin ku di serdegirtina ku polîs û servîsên îstîxbaratê jî beşdar bûne de terorîstekî din ku di malê de bû hat kuştin. Îsraîlê ragihand ku li bajarê Nablsî di navbera artêşa Îsraîlê û Filistîniyan de pevçûn derket. û leşkerên wan ji herêmê bêzar derketin. Serokwezîrê Îsraîlê Yair Lapid pîrozbahî li hêzên ewlekariyê kir û got, Ji ber operasyona hesas û pir serkeftî ya ku li ser ariyê Îsraîlî bê wendahî hat kirin, Tugeya Şehîdan ragihand ku wê ji qetilkirina El Nabulsî re Di heman astê de bersivekî bidin. Heftê Tebaxê Îsraîl û Tevgera Cîhada Îslamî li ser agirbesteke bi navbenkariya Misrê li hev kirin. Di demekê ku Îsraîlê got ew ê mafê bersivandina bi biryar bidin, Cîhada Îslamî ragihand ku ew amade ne bersiva her cure êrîşekê bidin. Artêşa Îsraîlê di van mehên dawî de hema hema her roj li Şerîeya Rojava operasyonan pêk tîne. Ji dawiya meha Adarê ve herî kêm 57 Filistînî li herêmê hatin kuştin. Leşker bi taybetî Tevgera Cîhada Îslamî ya Filistînî dike armanc. Di êrîşa dawî li ser Xezayê de 16 jê zarok, 46 kes hatin kuştin û 360 jî birîndar bûn. Li Meksîkayê ji ber tevger û kiryarên çeteyan aramiya li nava welat nav hev ketiye. Polîsan li eyaleta Jalisco operasyoneke berfireh li dijî çeteyan dest pê kir. Di dema operasyonê de şer rû da, çar jê polîs 13 kes hatin kuştin. Li gorî nûçeya di çapemeniya Meksîkayê de cih girtî li bajarê El Saltoyê yê polîsên ku li dijî Komeke sûcên organîzekirî çalakiyek li dar xistibûn, bi endamên çeteyan re jî ketin nava şer. Di şer de çar polîs û neh çete hatin kuştin. Heşt çeteyên ku xwe radest kirin jî hatin binçavkirin. Her wiha sê çete jî bi giranî birîndar bûn. Di daxuyaniya ku ji aliyê Serdozgeriya Komarê ve hate dayîn de hate diyarkirin ku di encama şer de polîsên herêmê bi temamî kontrol kiriye. Du kesên ku çeteyan ew. dîl girtibûn jî hatin xelaskirin. Hate parvekirin ku tedbîrên berfireh ên polîsan ên li herêmê dewam dikin. Rêveberiya Kolombiya cara yekemîn kete destê çepgiran, welatên cîran Venezuelayê jî ragihand ku ew dixwazin bi cîranê xwe re ji nû ve têkiliyên leşkerî deynin. Rêveberiya Karkasê piştrast kir ku piştî Gustavo Pedro li Kolombiyayê bû serokkomar, di navbera her du welatan de hewldanên nêzbûnê careke din dest pê kirine. Wezîrê Parastinê yê Venezuelayê General Vladimir Lopez li ser hesabê xwe yê Twitterê peyamek da. Lopez diyar kir ku ji bo bi hempişeyê xwe yê Kolombiyayê re li tavilê hevdîtinekê bibe ji Serokkomar Nicolas Maduro ferman wergirtiye û got, Divê em dest bi kar bikin. Ev yek nayê wê wateyê ku bibe guhertineke siyasî û yekser guhertin pêk were. Serokkomarê Kolombiya yê çepgir Petro jî diyar kiribû ku ew dixwaze têkiliyên dîplomatîk yên navbera her du welatên ku sala 2019 an hatibûn birîn careke din ji nû ve bidin destpêkirin. Li Koreya Başûr barana zêde jiyana li welat tevizandiye. Barana herî dijwar ya 115 salên dawiyê li Koreya Başûr bariya ji ber baranê neh kes mirin û heft jî winda ne. Li nîvgirava Koreya Başûr baranê jiyan zehmet kir. Barana zêde kolanên paytexta Seul jî di nav de gelek cihên din di bin avê de hişt. Rayedaran ragihand ku li paytexta Seulê şeş kes û li eyaleta Cangî jî sê kes ji ber barana zêde mirine. Hat ragihandin ku li eyaleta Cangî neh kes birîndar bûne û du kes jî winda ne. Li paytextê jî agahî ji pênc kesan nayê girtin. Li gorî nûçeyên çapemeniya Koreya Başûr barana zêde paytexta Seulê û derdora wê di bin avê de hişt. Rawestgehên metro, wesayet û gelek avahî di bin avê de man û xizmetên elîketrîkê û çûyîn û hatina trênan jî rawestiya. Wezareta Karê Hundir ragihand ku li Sewlê û bajarên derdora wê nêzî 700 avahî xisar dîtine û herî kêm 790 kes ji bo cihên ewletir hatine veguhestin. Wezaretê asta şopandina lehiyê xistiye asta cidî. Ji ber barana zêde ya bo sedema şemtîna axê û lehiyê gelek rê hatine girtin. Li welat tê gotin ev 115 sal e ku baraneke di vê astê de bandorê li welat bike nebariyaye. Rêveberiya welat ji bo xebatên ewlekarî û asankirina xizmetên jiyanî ketine tevgerê. Asîmanên Kubayê cihê xwe ji dûmana reş ya şewata petrolê re hiştiye. Piştî pênc rojan şewata li depoyeke petrolê hate kontrolkirin, di şewatê de ji 40% depoyê hilweşiya. Li gorî nûçeya CNN şewata ku piştî brûskê li tesîsa depoya petrolê ya li Mansas ku a Kubayê pêk hat, şewateke mezin rû da. Ev şewata ku pênc rojan dewam kir, bû sedema 40% depoya sereke ya petrolê ya welat hilweşiye. Di dawiyê de şewata li depoyê hate vemirandin. Tîmên agirkujiyê yên li welat bi rêya bejahî û hewayî ketibûn tevgerê. Di şewatan de herî kêm kesek mir û 120 jî birîndar bûn. Rayedaran dan zanîn ku her çendî li herêmê neftên neherike jî kesên li derdorê dijîn divê maskeyan li xwe bikin û ji baranên asîdê yên muhtemel jî dûr bisekinin. Belê bînerên hêja nûçeyên me yên çanê li vir bi dawî dibin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.